Daxuyaniya Ehmed Şera di demekî ku alîkî de şerekî giran li ser herêmê me tê kirin, li ser hêzê me tê kirin. Komkujiyekî qetil'amekî mezin li Şêx Meqsûd hatiye meşandin. Heta niha çarenûsa bi sedan gelê me nexuyaye. Rewşa gelê Şêx Meqsûdê ê ku niha di hundir de çawa bê, rewşa birîndarên me, rewşa vegera li Efrînê wê çawa bê, qet ev ne rê daye nîqaşê û ne jî nîqaş kiriye. Ji roja desthilatdara Şamê hatî ser hikûm, roj bi roj dide isbatkirin ku ti projeyekî wetenî yan jî ti projeyekî niştîmanî giştî destê wî de tune ye. Tenê li ser kêmayiya daxuyaniya dide. Çawa ku di şerê êrîşên ser Sahlê dihata kirin, nû bi quweta û dexta Koalîsyona Navdewletî derbas bû, hat Îtîfaqa Dehê Adarê û em jî dizanin ji hingî heta niha ti xal pêk neanîn. Ji xwe piştî îtîfaqê elana destûrê çêkir û gelek gavên yekteref avêtin heta roja îro dîsa yekteref. Ji bo mafê gelê Kurd, ji bo hebûna gelê Kurd dîsa bi yek terefî bi mejiyê xwe wek çawa difikirê tu dibê qey wê minetekî li me bike û ev maf dane me. Ev em xwedî tepişînekî mezin in, şoreşekî mezin in, gelekî resene li ser vê axê xwedî dîrok e. Mafê me yê siyasî hene, mafê me yê civakî hene, mafê me yê aborî heye. Mafê ku em bi hev re jiyan bikin di welatekî azad de, em bi hev re vê vê çarenûsê derîn. Ne tenê serokekî her tişt xistiye destê xwe de û ew ê mafa bidê me yan nadê me, wê heta kîjan astê mafê bidê yan nadê me. Ji bo wê jî ev destû a mersûma derxistî, mersûmekî di rewşekî şer de ye. Çav li rê bû ku yanî me hêvî dikir ku bi dexta navdewletî vî şerî bisekinînê. Careke dî merahilê hevdîtina dest pê bike. Hevdîtinên şanda kurdî ji bo mafê gelê kurd şandekî kurdî heye, nûnerê kurda heye. Ê ku êşa kurda zanê, ê ku nav kurda de ew gereke bi hikûmetê re nîqaş bikin û bi hev re bigihine siyaxetek ne bi tena serê xwe van qerara derbixe. Ya dî jî gelê kurd nişteciyê resen in ê vê axê ne. Em ne koçber in em hatine em miletê me li Ewropayê jî mafê wê ê çandî heye û ê ziman heye bes ne destûrî ye. Em dixwazin di destûrê de mafê me were misogerkirin. Destûra giştî a vî welatî heye, di welatekî gereke resma wî welatî were xuyakirin, welatekî demokratîk e, welatekî nenavendî ye, şirîkatiya rasterast, em hemwelatiyê vê axê ne.